De kam xêrhatina Xudan bikin di nav me de. Dildarên min, di xebatên din de nameyên ji me re hatin gelekî giring bûn di dema Di hinek demê de em ê vegerin û ew di Zebûra 118 de û ew babeteke ku wê jiyana we ronî bidê bi rengekî mezin û ez ewle me ku hûn ê ji vî ciyê derkevin ku hêzek we heye ji ber ku Xwedayê şivantiya we bike. Xudan nivîskarê Zebûrê bi kar anî ji bo ku babetên qenc bidê me û hinek ji wa berê me me em fêrî wa bûn, Zebûra 116 ayeta 12 heya 14. Ma ez dikarim çi bersîvê bidim Xudan ji ber ewqas qenciyê ku ji min re kiriye? Ez ê bi pêşkêşiya xelasbûnê qedeha bilind qedehê bilind bikim û bangî navê Xudan bikim. Çi ji me re dibêje li vê derê? Dibêje gerek e ku bersîvek hebe ji bo deynê ku didê û ji bo hemû barana ku bi ser mirov û jin û mirê de tê, ku ez deyn verdim, vegerînim, ku ez bersîvê bidim, ew tawîdeke madî ye, lê ne ev e ya ku Xudan dixwazê, ne perê me û ne tiştê me. Ne gerek e ku hûn tiştekî xwe bifiroşin û hûn bidin Xwedê. Ne gerek e ku hûn mala xwe bidinê an ereba xwe bidinê an heta pêlava xwe jî. Ne gerek e ku hûn zêrê xwe bidinê. Tiştê ku hûn bikin sê tişt in tenê. Li gor vî parçî yekem gerek e hûn qedeha xelasiyê vexwin. Ev ya yekem. Qedeha xelasiyê çi ye? Ma ew êşek in, nalîn in? Na. Di bexçê zeytûna de dema ku Îsa zanîbû ku wê gunehê me teva rakê, nexweşiyên me û nalînên me û hemû astengiyên me bang kir, Bavê min, ger tu bixwazê vê qedehê ji min dûr bike. Lê ku ew ne mumkin bû. Lê Xweda wî qaneh kir, do dawiyê got, Bere daxwaziya te bê, lê ne ya min bê. Û wî wisa ew ew qedeh vexwar û hemû êşekên me û gunehên me rakir. Û aniha gerek e ku em qedehê vexwin. Çawa? Bi nalînê? Na, bi navgîniya baweriyê û ku em xwe bi pîroziyên xwe ve bigirin. Ev ji me tê xwestin. Di her aliyê jiyana me de ciyê ku dijmin li me xist, gerek e ku em ezmûn bikin û em lêgerînê bikin û em xwe hazir bikin ji tiştê ku Xwedan ji me re daye di gotinê de û her tişt ji me re erê ye û amîn e di Xwedan Îsa de. Hemû soz di Îsa de bi navgîniya ku ew ji me re tiştê ku ji me re rakir. Û her tişt sekinî ye. Naxwe, ku min dît ku hemû eybê min Xudan Îsa Mesîh rakir, naxwe gereke ez şefayê bistînim. Heke min dît gunehên min Xudan rakir, naxwe gereke ku ez bi tevahî ji xerabiyê azad bibim. Ewî qelen ji min ser min da, ji bo ku ez aştiyê bistînim û ti carî ez sûcdar nebim. Gereke ez mirovekî ku jiyan bike, jiyaneke tevahî. Xudan Îsa hat ku wêna bidê min, bêyî ku ez bi hewce bim ku tu sentî bidim ji bo vê jiyanê. Naxwe, di wê dema ku ez vê qedehê radikim, qedeha xelasiyê, wisa ez ciyê xwe di vê planê de, ev plana pîroz ji Xwedê ez distînim. Ciyê dora Îsa çi bû? Ku biê binalê. Û a me çi bû? Ku em ji her nalînê em azad bibin. Ev e aliyê dî ji wereqê. Naxwe ez didim Xwedê bi vê qezenciyê a ku daye min. Naxwe ez didim wî qelenê ku wî daye min. Û parçê di duwa li vir çi ye? Ez ê qedeha xelasiyê vexwim. Ez ê bi pêşkêşiya xelasbûnê qedeha qedehê bilind bikim û bangî navê Xudan bikim. Ev mafê me ye û ji me tê xwestin. Dema ku Îblîs dikeve jiyana me de û fikirê me û aqilê me bindest dike, ji ber ku ti mafê me tune ye ku em ji va astengiya xelas bibin. Ez ê mînakekê bidim we. Îblîs ew serekê xapînoka ye. Ewî Îsa bir çolê da ku wîna tecrûbe bike û heta niha Îblîs me tecrûbe dike. Xweda rê dide wî ku tecrîba me bike ji bo ku em mezin bibin. Lê wexta ku em di wê tengasiyê re derbas dibin, gerek em nekevin gunehê de. Hay we ji we hebê, piştî wê Îblîs vediguhezê ji bo parçekî din û çi ye? Me qane dike ku em ne misteheqê ku tiştekî ne ji ber ku em hatin ceribandin. Xuda û Îblîs Xudan Îsa Mesîh tecrûbe kir û gotin dibêje ku Îsa qet guneh nekir. Naxwe wexta ku Îblîs we tecrûbe dike, we qane dike ku hûn gunehkar in, hûn ne misteheq in. Nebêjin Xwedayê min li min bibore ji ber ku ez ketim tecrîbê de, lê bêjin ya Xwedan spas ji te re ji ber ku te alîkariya me kir ku em ji tecrîbê derkevin. Naxwe dema ku hûn di çiribeke zehmet de derbas dibin wek gelekan ê ku li vir in û hûn pê dihesin ku hûn bêqîmet in û piştî wê hûn dibînin ku ev ragihandin ev Xwestin ji we heye hûn bangî navê Xudan Îsa Mesîh dikê, ma we qenc bihîst dildarno, ji ber ku bi navê Xudan Îsa Mesîh Îblîs nikare ku ti tiştî bikê di jiyana we de. Di wê demê de hêza Îblîs yê bişkê û wê hêza Xwedê dakevê û we tije bikê bi serkeftinê Û Îblîs nikare ku wax bixapîne piştî wê, ji ber ku hûn tijebûn ji gotina Xudan Xwedê. De ka em ayeteke din bixwînin û ew di Zebûra 118 de ye, ayeta pênca. Li vê derê nivîskarê Zebûrê Dawid dibêje vê, Di nava tengasiyê de bangî Xwedê Xudan kir, Xudan bersîvê da min û gihand aramiyê. Li vir çi dibêje? Ger hûn di tengasiyeke madî de bin an di jiyana wey evînî de tengasî hene û hûn xemgîn in an jî tecrîbek ji aliyê îblîs ve we dikişînê an astengî ketiye karê we de an malê we de û hûn pê dihesin bi xemgîniyê û bêkariyê Xwedan bixwazin, bangî Xwedan bikin lê bi hemû dilê xwe wî bixwazin. Xudan got, Hûn ê bangî navê bikin, navê min bikin û ez ê bersîvê bidim we. Lewma hûn her tiştê ku hûn ji Xweda re bikin, ji hemû dilê xwe bikin û bi aqilê xwe jî bikin. Û wê çi çêbibe di jiyana we de? Xwedê wê bersîva we bide. Erê, Xwedê hazir e û ew her tiştê ku hûn dixwazin bêjin ew dibîsê. Di tengasiyê de min bangî Xweda kir û wî bersîvê da min û bi rengekê din ew li min bihîst û duayê min cî anî û min xelas kir. Hûn di rewşeke ku Îblîs nema karê ku were û we zilmîtiyê li we bike. Helbet di pêşerojê de wê tecrîbene din hebin, lê a ku di vir de ye temam bû. Di nava tengasiyê de bangî Xudan kirim, Xudan bersîvê da min, gihand aramiyê. Dema ku tecrîbe vedigerin jiyana we dildarên min hûn ê bêhtir bihêz bin û bêtir hazir bin da ku hemû hêza Îblîs hûn bişkînin. Lewma dema ku hûn Xudan bixwazin di tengasiyê de wê bersîvê bide we. Bangî navê Xudan bikin wî bi kar bînin, tenê bangî navê wî bikin û Xudan yê we bike ciyekî fire de aram de Û wî çaxî hûn nayên xapandin ji wan rewşên xerab ê ku berê diketin jiyana we de. Yê nemeta Xwedê yê mezin bû bê di dilê we de û heger astengîk êrîşî we bû tenê bangî Xwedê bikin û navê Xudan Îsayê pîroz yê we azad bike. Lewma qet neşkin û newestin bangkirina navê Xudan di tengasiya we de ji ber ku ew tenê ê ku wê we azad bike. Ew tenê ê ku wê wê we xelas bike, lewma ti carî jê ewle nebin bi Xudan. De ka em veguhizin lawijên Yeremya ayeta beşa sisiyan û ayeta 55an. Ji bin sirincê ve bangî navê te kirim ya Xudan. Pêxember Ew di binê kortalê de bû û ti rê tune bû ku zêdetir herê û ji kûrahiyê bangî navê Xwedê kir, bangî navê Xwedayê me kir û paşê Xweda çi kir? Bersiva qîrîna wî kir. Ayeta 56 a tewam dike, Te dengê min bihîst, guhê xwe ji banga min, ji hewara min re negire. Roja ku bangî te kirim tu nêzîkî hat te got metirse rûmet ji te re hey Xudan rûmet ji te re. Ma hûn dinalin ji xemgîniyê, ma hûn pê dihesin ku hûn şikestî ne, ma we hêvî we winda kir ji bo tiştekî û te got min hezar carî dua kir ku Xweda min şefa bike û Xweda min şefa nekir, Berê min ji Xwedan xwest û min got min xelas bike ji vê tecriba xerab, lê wî min xelas nekir. Hûn dizanin çima? Ev ji ber ku we Xwedan nexwest heta anha bi hemû dilê xwe û bi hemû rewanên xwe. Dibe ku hûn di binê kortalê bin, lê heke we bangî wî kir wê we bibîsê. Ji nav sirincê ve bangî navê te kirim ya Xudan. Erê, gereka hûn bangî wî bikin. Hûn bikin qêrîn, gereka hûn navê Xudan Îsa bikar bikin. Min bangî navê te kir ji bin sirincê ve û çi çêbû? Te dengê min bihîst. Dema ku hûn dikin qîrîn Xudan dibîsê û dibe ku hêza yê dojehê dîwarekî çêbikê da ku hûn bersîvê nestînin wek ku bi Danyal kirin û dema ku 21 roja ma rojî digirê û dua dikê û bersîv nestand lê milyaketek bihêztir hat û alîkariya wî kir û jê re got, Danyal tu mirovekî xweşewîst î, ji roja yekem de ku te dest pê kir ku te bangê Xweda kir ew jî te bihîst. Lê qiralê Faris ew bûyer girt 21 rojî. Lewma Xudan milyaketekî bihêztir şand, geleke hûn bangî Xweda bikin bi berdawî, bi hemû dilê xwe bangî wî bikin û Xweda wê bersîvê bidê. Ji bin sirincê ve bangê navê te kirim ya Xudan, te dengê min bihîst. Guhê xwe ji banga min ji hawara min negire, roja ku bangê te kirim tu nêzîkî hat, te got metirse. Xwişk û birano Xudan dixwaze ku bi we re biaxife, da ku bigihê ne tenê aqilê we lê dilê we û rewanê we jî. Û dema ku bi we re biaxife Xudan bi me re tu gotinên wek ê ku em dibêjin nabêjê lê bi me re Di wê dema ku biryar dide ku bersîva dua min bike û dema ku biryar dike ku hûn qêrîn dikin ji bi navê wî ji ruhê xwe, di wê demê de Xwedan bersîva xwe dişîne û hawîrdora we dipêçe hêza wî û di wê demê de Îblîs nikare ku we bihêle hûn binalin di jiyana xwe de. Na qeb nikare ku nêzîkî we bibe, ji ber ku Xudan bi we re ye, ji ber ku Xwedan ew parêzgerê we ye û ew ê we bigire heya bê dawiyê, wekî ku hûn bi wî re ne û hûn wî dixwazin. Rica dikim de ka em Zebûra 124an em bixwînin ayeta 80. Alîkariya me bi navê Xudan a ê ku erd û ezman afirandiye. Heger we bangî navê Xudanê bihêz kir, hûn ti carî alîkariya ku hûn dixwazin nastînin. Ji ber ku ti riya di tune ye ku hûn alîkariyê bistînin. Rojî alîkariyê dike di pir cara de, ji ber ku bedena we serkeftinê distînê. Ji ber lewma hûn bi hewce ne ku hûn bedena xwe biwestîn. Dibe ku hûn bi rewanê xwe zeîf bin, lê ya herî qenc gereke hûn bikin Ew a ku hûn hêzê ji Xudan bistînin û hûn fêm bikin, gerek e hûn bangî navê Xudan bikin û wê hemû alîkariya ku hûn bi hewceyê wê ne ji we re bê. Ji bîr nekin ku hûn bangî Xudan bikin bi hemû dilî û rewanên xwe û ew ê bersîvê bidê. Deka em vegihizin Încîla Murqus beşa 16 û ayeta 15. Û wî ji wan re got, Herin hemûya dinê û mizgîniyê ji hemûya gerdûnê re bibêjin. Yê ku bawer bike û vaftîz bibe dê xelas bibe lê belê yê ku bawer neke dê mehkûm bibe. Şaneyên ku bi kesên bawer bikin re xuya bibin ev in, dê bi navê min cinan biqewirînin, dê bi dê bi zimanên nû ve biaxifin, rûmet ji Xwedan re vî navî bi kar bînin û tu Îblîsê tu nebê ku di riya we de bisekinî. Xwedê bi dilê we re diaxife û wê pîroziya xwe bide we, nimeta wî tevahî serê xwe daxînin û çavê xwe bigirin û Xudan Xwedê bixwazin bi hemû dilê xwe û rewanên xwe û bawer bikin, ewle bin ku Xudan yê we şefa bike. Ew hazir e di nav we de û hazir e ku her tiştê hûn dixwazin bêjin ku bibîsê. Ya Xudan, em dua dikin bi navê Xudan Îsa, me fêm kir aniha bavê me. Ku alîkariya me bi navê te tê. Alîkariya me bi navê te tenê tê. Lê elametin hene, nîşanên hene, gereke em li dûv wa herin wek Yirmiya yê ku xwedî di kûrahiya sirincê de ye û wê demê bangî navê te kir û hemû îblîs vegeriyan û bindest bûn. Bavê min ez di vê demê de dua dikim Ji bo wan mirovê ku tilpekî dibin di jiyana xwe de û ez ewle me ku tê. Wa bihêlê ku ew serkeftî bin bi navê Xudan Îsa Mesîh. De ka em veguhezin parça pirs û bersîvan. Ew ceza ku xweşiyê dide ser me, ma em karin îtîmada xwe bavên ser? Berî ku Xudan Îsa qedeha xelasiya me vexwe, gerek e me gelek nalîn kişand baş bo ku em piçek aştî bistînin. Gerdûn tev de di naliya ji gunehan ji ber ku di bin destiyê Îblîs bûn lê ne îro. Qet kesek qezencekê nadês ji bo ku aştiyê û şefayê û lêborînê bibistînê. Hemû tiştê ku em bi hewceyê wê ne ew e ku em gotina Xwedê bibîsin û qedeha xelasiya xwe vexwin tenê. Gotina xelasiyê ew ji gotineke Yonanî tê, gotina Sûs e û ew gotin tevahiya şefaya me, lêborîna me û xelasiya me û hemû nemetê Xudan Xwedayê me. Pirsa diduwan. Ez dixwazim nas bikim ez çawa karim di jiyana ruhanî di qenciyê û xerabiyê ji hev derxim. Ne hewl nede ku tu li bersîvan bigerî ji bo van tişta, lê tê bersîvê bibînê persîveke şaş. Her tiştî ê ku nehatiye di kitêba pîroz de ne ji me re ye. Di pirtûka ji nû ve lêkirin 29 ayeta 29 Tiştên veşartî yên Xwedayê me Xudan in, lê belê heçî tiştên ku bona em hemû gotinên vê zagonê bikin hatiye derketinî holê, ebadîn yên me ne û yên lawên me ne. Ev parçe li vir dildarên min nehêlin ku Îblîs we bixapînê. Nekevin vê davkê de. Hewl medin ku tu fêm bikê tiştê ku nehatiye gotin tê kitêba pîroz de. Min qet nedît ku Îblîsek Min qet Îblîsek nedît û ez nexwazim ku kesek ciwana bibînim. Tiştê ku ez dixwazim bibînim ew Xudan Îsa ye. Ez ewle me ku dema ez li ezmana bim ez ê wîna qenc nas bikim. Û wê demê heger rê rê da min ez ê wî hembêz bikim û heger rê neda min ez ê tenê li çavê wî binerim û li ber wî naherim ser çoka. Ev ev besî min e. Ji ber ku ez dixwazim dildarên min ku Xudan gelekî hezkirina û gewlekî gelekî comerd e û helbet ez ê gelekî kêfxweş bibim bi dîtina wî û ez gelekî hêviya vê rojê me lê aniha dildarên min ka bihêlin em bisekinin û em dua bikin. Ez dixwazim ku bangê ezmanan bikim di vê demê de. Xwedê neaxifî îro ji nîşka ve an jî bê sedem. Xudan dixwaze ku dest bidê jiyana we di vê demê de bi taybetî ev ew demê ku qenc e ku em bibin yek bi wan hêzê azmanî de da ku pîroziyê bidin û heta wan kesê ê ku li malê li me temaşe dikin bêrin û baweriya xwe bikin yek da Xwedan me pîroz bikê çavê xwe bigirin û serê xwe daxin Bavê me bi navê Xudan Îsa Mesîh em fêr bûn îro ku em bi hewceyî Vexwarina qedeha xelasiya xwe ne û gereke em heta nuqta dawî jî vexwin. Ne tenê gereke em qedeha xelasiya xwe vexwin, lê belê em bangî navê Xudan bikin. Navê ku di ser hemû navanê navên din re ye, navê Xudan Îsa Mesîh ye. Û wî got, Bi navê min hûn ê cinan biqewirînin. Ev nav alîkariya me ye. Bavê me û Xwedayê me, ez baweriya xwe bi baweriya wan mirova tevan re dikim yek, ew mirovê ku gelekî bi hewceyî mucîzeteke tenê ji wan mucîzeyên te ne hey Xudan, baweriya we bi baweriya xwe ve dikim yek û bi duayê me yê yekîtî em ê serkeftinê ku em dixwazin ji zû de em ê pêk bînin û bi navê Xudan Îsa Mesîh û di vê demê de em emir didin te hey Îblîs ku tu hemû tiştê ku ê te ne tu bistînê. Û nexweşiyên xwe û hemû xapînên xwe û xerabiya xwe wan mileta berda, jiyana we berda bi navê Xudan Îsa Mesîh.